gelek tişt ifade dikitin. Jber ku hem de aliye hestiyari de hem jî de aliye analitik de jî xwedî taybetmendiye di hunerê de jî vê derxistina pêş jî weke dixwazeyê me de heye. Niha em dema ku di nava civakê de jî temaşa dikin dibînin ku taybet du wargeh de hevdanê gelek mezin gerçekten me jinên me yên ku ji bo dikarin yani bixwazin hevdanê xwe bawekî berhem dervêxetin bi warekî kiryarî hevdanê wan zêde ye. Ev hevdan her ku diçitin xwe zêdetir dide avakirin. Ji ber ku di cihek de hevdan û ket hebitin wê derê de her tim pêşketin û xwe avakirin derdikeve holê. Yek ji sedemê ku min huner bijartî ji ber ku hem pênûz di destê min de ye hem rûpel di pêşiya min de ye. Ez çi bixwazim ez ê wê nivîsim. Aynı weke jiyaneke ku di pêşiya me sekinî. Niha miroveke çi qas di hindirê xwe de lêgerînên azadî hegire di nava rûpeleke spî de jî dikare ew qas xêzikên ku xwe bixwazin bi îradeya xwe pêdibînitin. Huner heman demê de îsyana hindirê mirovan de dikare derbexe pêş. Ji ber ku huner heman demê de tepkîdayîna li berenberî neheqî, li berenberî bêedaletî, bêheqî û her weke din ya ku di nava roja me îro de di her qadanda xwe befreh kirî me dide pêşxistin û weke şêwazê li hemberî wê neheqiyê hewildan e. Niha mirov çi qasî di nava hunerê de bicih bibe heman demê de mirov dikare bêjitin şêwazê xwegihandina gelek astên ku mirov di nav jiyanê de weke neguhetinên weke tiştekî bê îmkan bibînitin jî birêya hunerê em dikarin xwe bigihînin. Mînayek azadî. Pirsa dawî jî digot ku rêhevalên hewê huner û wînê ji hunerê hez dikin yana li gor min divê hez bikin. Tu dî bijartekeke wanî ne ji ber ku ew kesê bindestî ku ji bindestiya xwe memnûn be wê her dem bindest bimîne. Ya bixwazibin ku jiyanekî azad û serfirez jiyan bikin, neçar bin ku ji wênê hez bikin.